Spasiya we dikim, spasiya Partî Demokratî Kurdistan dikim. Vê ezayê rabûn û lay apê me gelekî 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 yani me serê me gelekî pê bilind bû. Şehîdek me çêbû. Yani dilê me gelekî êşan, dilê bavê xwe û ca xwe jî. Ez her bavê û cayî jî yani kêf xweşên serê wa bilind e şehîdek wa jî çêbû. Em naxwazin ev birakujî çê bibe, ev şerê çê bibe, ev yani tedewlul wa hat, hevalê wa yani gelekî gelekî zor e. Yani nizam çi bêjim ji we re. Zehmet dibû, zehmet bû, gelekî zehmet bû ev şerê çêbû. Ti carî em naxwazin ev şer çê bibe, em dixwazin kêfxweşî be, em hemû destek bin û em hemû Kurd yek bin. Em naxwazin ti ev eşkal çê bibe yani îro gelekî do xeberek nexweş hat me re ku ew siyara wa tên tê pê baqî. Yani gelekî gelekî mero aciz dibe jî bes her mero serê me bilind e pê Elî Mihemed Emîn. Yani yekî fêdayî ji Kurdistanê jî dikir gelekî rih û canê xwe jî tê da. Em spasiya we jî dikin, spasiya Partî Demokratî Kurdistan dikin. Serok Mesûd Barzanî Xwedê Teala wî bihêle ku ma alî me kir û ev mesûlê hatin eza wî na û eza bavî wî cayî jî kirin û eza me jî kirin.